بناء خلاص قالت خلاتنا ده باش تباش على هجا ام مجالك انه دي سبب ورانا مجال ما شوا كنت زانن شمنديان لتوي او روشا باكور دبك ما قال شمنديان لتوي كل شما ام دي بجر روشا باكور جبوكو 20 سال بيشتا داويا 20 سال داويا 20 سال لحمبر شمنديان لتوي هريش ايديولوجي يلك بزيدي بيكاتيه النوارو كشمديان التويدا يلي بتختشتين خمري وبجين خمري ونظام بتورين خمري عرماج أكو لشمنديان التوي خرابكن لا أندي ساجي السبب المجاري ميوان ما هي التبع ميوان وكا أم دكوازن نيل نوان نيل جدار بكن نيل نوي بوه بار بكن Arman çiye, Armanca her şey işmenden de tevhid çiye, u çe dokazım bekirem. Ben mücadele tabi mimarlık Fuat öğren dıpırsın, ne navi iş böyle güvenlik iş böyle parmadık. Biraz Fuat yaratın. Xerindar ve spas geleki Slav daxwaza serketini Kurdistaniyen serxobun xwazra. Gerek spas kıcıbo beştari ve rastı yani hevce bu emci banga ve bakın vek ve bakın belki mücar gelek girince yani hına kes demek şu bu hına kes arkasına girince bu da tevi bu da tevi girince bu ve le em vecin lastıkın da emten velat Perezi Kurdistani kişitte naskın bu ve mec banga ve kır Mama sa destürküm vesaire dawiye rastı yani hatta hayat Kurdistan bu haber işfediyan netevi böyle erişe le em bahsa dijmin nakın rastlara dijmin karakari kodike le vesaire dawiye aşağı nave kurdi nave partiyake mecburat kurdi le em haber işfediyan netevi de betaybeti Baküre de girin pektim. Gel o Arman çiye, Çafkani çiye, çiğ bejin bir var da Kerem Kenan. Bele yani iro 23 Nisan'e vakti zanin 4 sal beri meclisle Ankara'ya avakırın. Bele. U iroji le her deverin Türkiye Bakur Kurdistan'e bağla Türkiye bajar u kolan u küçeğen me gemari kirin. Esas şişmendiyene tevi em dikanın jivur da despê bikin. Ev meclis vek vasalê dawîn tê pesenandin ne meclisek ku tamama PKK'ya tê de azad bûn û meclisek pir demokratik bû de eslê xwe de ev meclisa çeteyên İttihat Terakî ewan xwestin li hember xilafetê piştî ku têk çûn û di derheq rêvebirên İttihat Terakî de gelek doz bebûn xwestin li hember meclisekê ava bikin. Mixabin hûn Kurdê me ê welatperwer û hûn Kurd me dûrî hişmendiya neteweyî jî tev vê meclisê bûn. û van salên dawîn tüm qaz dikin ku işte anayasa 1921 de meclisê derxistiye makezagonek pir baş e û divê em sevî asasî makezagonek nuh deynin. De eslê xwe de makezagonek 1921 tineyê ew beyannameya ku meclisê qebûl kiriye de eslê xwe de jana rêvebirên Kurda qanî bikin û tev li xwe bikin beyannameyek yani ji van 13 xala bo rêvebiriyê herêmî ne. Yani tu makezagonek behesibînî ji 24 13 heb li ser belediya bê ava kirin. Bo çil ser belediya hatin ava kirin. Di ser wê reşkurdara gotin ku em bi hev
şerbikın hüneci azad bin. Böyle. Yani deskede tamam damu dezgahı devleta Türkiye reddike. Tu damu dezgahı devleta Türkiye ne emevanın. Evanın ev devletik dagir kere u tamam damu dezgahı devleti Kürdistan'e ne meşruye. Despekede de be emre bakın. Hala dünya sibe 24 Nisan'ı u gelemperi 24 te kabul kırın. De 24 Nisan'ı da gelek parlamenter u revşembir u revebir Ermenan gırt Beryaveji gelek zulmle Ermenan kırbun. Le 24 Nisan'e vakit despeka ve jenoside te kabul kırın. Em di karê jenosidal bi tundî rûreş dikin û dewleta Tirkiye zû dereng ew dê mecbûr bibe ku van karên jenosidal di vê hesabê wê bidin. Di 2015 despêka jenosayda Ermenanê di 2016 nêzîkî milyona Kurd ber yani ekle de kolun kala 600,000 Kurdun kudvetiye de destanı. Kanun bahsibinin ku despeka jenosayda lu Kurdistan'e. Bu meclis iştekdim meclim yani de hazar nesli ev meclise bakın. Davya sala 1921 de jî sefera koç girî pêkanîn. Bi hezaran Kurd kuştin û ew ka an ka dibêjin em neviyê Osmanê Kütin, em neviyê Topal Osman'ın wek hezir dikin ku em nizanin hûn neviyê qesasê milletê me ne. Vana boyçı dibim hişmendiyan neteveyî hişmendik dîrokî jî dixwaze. Yani tu dîroka xwe nizanibî, tu erdnîgariya xwe nizanibî, hişmendiya neteweyî nakemile. Di eslê xwe de hişmendiya neteweyî nimîjare kirtêk li heve. Esasê wê ev e, em milletekin welatê me heye, em millet li vî welatî dê bibe dewlet. Tamama koka hişmendiya neteweyî ev e. Wate aidiyeta milletê xwe tu derxist pêş ez ji milletê Kurdim. Aidiyeta welatê xwe tu derxist ez Kurdistanê û perspektîfa desilatê bi terebe tu bêjî ez ê li ser axa xwe bibim dewlet. Tulkî derê diniyê binere ciyê ku şev rizgariya millî lê hatiye meşandin tamama programa hişmetiya neteweyî ev ser rêzikin. Eslê xwe de li Kurdistanê jî wisa bû. Yani li Bakurê Kurdistanê ji salê heftê û çara û bigir û heyan bi salê nod û çara heyan bi salê nod û neha tamama rêxistinê me hişmendî diparastin. Kurdistanek serbixwe û yekgirtî. Partiyê me pirê wan xwe sosyalîst zanîn, lewma digotin Partiya Kurdistanek serbixwe yekgirtî û sosyalîst. Hineka digot Kurdistanek serbixwe yekgirtî û demokratîk. Evana ne kêşene. Yani hişmen duwarê îdeolojîk de cudarengî bo yekîtiya neteweyî nekêşeye. Tüm millet bi yek partiyê û bi yek fikriyatê rizgar nebûye. Hele ku em hatine gihanî sed sala 21 sed sala 21 de ne pêkanik ku milletek
tenê bi partiyakê, tenê bi fikriyatekê rizgar bibe. Wate hişmendiya neteweyî di hundir xwe de li hember pêkhateyên Kurdistanê, çi pêkhateyên dînî, çi pêkhateyên etnîkî û çi cudahiyên fikrî maqûl dibîne, rewa dibîne. Di hundir xwe de ji bona terefê Kurdistanê dinê helwestik demokratîk diparêze. Şerdekê hişmendiya neteweyî jî ew e. Nabe ku grûbek İslamî ya grûbek sosyalîst ya grûbek liberal derkeve bêje Kurdistanê ez ê tenê rizgar bikim û ez ê fikriyata xwe tenê rizgar bikim. Ev bona şerê rizgariya millî xeteriya herî mezin e. Millet ji gelek sınıf û tebaqayan pêk tê û tu millet bi yekrengî nikane bifikire. Cudahiya fikir dewlemendiya wî milletiye wê çav divê em di xwe bi hiqûqê bi hev re jiyanê re girêdayî qebûl bikin. Esas sembola hiqûqê bi hev re jiyanê dewlet e. Lê mixabin em îro ne dewletin seraxa xwe. Wê çaxê divê em bi hişmendiya dewletê li milletê xwe û li terefê siyasî yê Kurdistanê biniherin. Ev hişmendiya neteweyî tûşî hücûmên tund dibe di vî 20 salê dawîn de. Evana jî divê em bi du aliya bihesibînin. Alîk ji dewleta dagirker e. Devleta dagirker ji nod û silsiya vir de piştî Yekîtiya Sovyetê têk veçû û li Başûrê Kurdistanê herêmek nîv azad pêk hat û kêşeya Kurdistanê îdî di ket rojevek navdewletî. Devleta Tirkiye got ez wek berê nikanim bêjim Kurd tune ne. Ji 3 salî vir de guherîn hücûmê xwe dibêjin Kurd hene lê milletê Kurd tune ye. Kurd heye lê Kurdistan tune ye. Ev şikil guherandin ji aliyê gelek siyasetmedarê me ve wek gavên pir mezin hat pêşwazî kirin. Yani aherî dawîn Erdogan bû du penca de go Kürt sorunu vardır, benim de sorunumdur. Böyle. Bugre bi giştî siyasetmedar û rewşenbîrên Kurda di veya de kerametek dîtin. Halbuki esasen tiştekî nabêje. Hem du penca bi 10,000 Kurd hatine kuştin. Bi milyonan Kurd teş Kurdistanê koçber kiriye. Keşeya Kurdistanê li Dumaya Rusa hatî nîqaş kirin, Yekîtiya Avrupa hatî nîqaş kirin, Parlamena Avrupa hatî nîqaş kirin. Tu jî derketî dibêje erê pirsgirêka Kurd heye. Û hûn lê biniherin tu carî ev pirsgirêk pênase nekirin. Yani pirsgirêk çi ye û em ê çawa çareser bikin derhek wê de tu tişt negotin. Ev Kurd bi sedem îdî salê 2000 bu bi giştî siyaset û rewşenbîriya Kurd ji alîkî de salê têkçûyîna fikrî ye. Ango ew rewşenbîr û siyasetmedarên me ê ki heta wê salê Kurdistanek serbixwe û yekgirtî diparastin, berê dev ji Kurdistana yekgirtî berdan, dûr dev ji serxwebûnê berdan, dûvre jî dev ji Kurdistanê berdan, gotin derdê me dewleta Tirkiye demokratîze bikin. Hücumê devletên dagirker divê em baş bibînin. Esasen Kadî Muhammed di wesêta xwe dawîn de
ji Kurdan dibêje tu carî baweriya xwe bidijmin neynin. Eger hûn gufta we jî hûn bizanibin jar tevê. Yani 75 sal serê Rêzgariya Millî em dimeşînin û dîrokek xurt û xwedî gelek ders li paş memayî lê mixabin ev tiştê em dijîn ji sinfa me siyasetê re nebûye ders. Mamoste ez tenê dixwazim li tiştekî bêjim ji bo temaşevanan. Yekî nivîsandê gote ez dikarim bipirsim tiştekî. Gelê temaşevanan hêja bêguman hûn dikarin bipirsin. Mêvanê me re pirsê weku heye bipirsin. Ev jî mêvanê xwe re pêşkêş dikin. Bersiv jî mêvanê me ku wexta xwe hebû dikare bide. Hûn dikarin pirsê xwe bipirsin. Spas. Mamoste. Yani 10-15 dakika davîn em ji çîkê re veqetînin ji pirsê temaşekara em veqetînin. Yani abdom tên me godarî dikin meraqê wan hene divê em bersîvê pirsê wan jî bidin. Dawiyê da ne? Mekanik belê dawiya bernamê de. Mekanîzmayek din li Tirkiye divan salên dawîn de kapitalizm gelek pêşveketiye û ev kapitalizm li Kurdistanê jî pêş de xistine û gelek mekanîzmayê entegrasyonê ava kirine. Yani 5 sal berê 6 sal berê devleta Tirkiye li Kurdistanê tenê li bajara hebû. Lê civata Kurda bi hawakî klasîkî xweb rêv dibir. Lê bi van hücumên leşkerî û tenişta wê bi van mekanîzmayên entegrasyonê devleta Tirka îdî nüfuzî her deverê Kurdistanê kiriye. Ev ya jî dihêlek ku hişmendiya netewî lawaz bibe. Ya sisiya ji aliyê dewletên dagirker ve dagirkerî tenê bi zorê nameşi. Eslê xwe de dagirkerî zordarî ye. Lê ji alîkî mekanîzmayê dewletê ê zorê ê şiddetê hene li aliyê din jî dezgehê wanî îdeolojîk hene. Û ev dezgehê îdeolojîk bombardımanek ideolojik dikin bi ser Kurdare. Ev ya carinan biratiya Müslümantiye, carna biratiya gelane, carna işte neviye Kurda jî li aliyê Tirkiyeyê em nikanin ji hev veqetin. Ev ya jî banorê li ser hişmendiya netewê dike. Lê herî zêde bandor dike ev hücumê devletê li ser navê Kurdatê parastin. Yani qala hişmendiya komara demokratik, konfederalizma demokratik, cumhuriyetek ekolojik, cumhuriyetek zayên wekhevî dikim. Divana gişade xala hevpar gerek Kurd nebin dewlet. Nihat dagirker ji xwe naxwazin û nahêlin tu bibe dewlet heta ji destê wan. Îjar li navê tu bêjî devlet ne lazim e û devleta Tirkiye em ê demokratîze bikin kêşeyê Kurda jî ew ê pê çareser bibe. Wexta ku tu bi rengê Kurda fikriyatên dagirker diparêzî bêtir bandorli millet dike. Bi sedem millet girse wan wek ya xwe dibînin. Wexta ku wan wek ya xwe dibînin û ew bi zimanê nîzamê dipeyivin bandora wê yani hücuma ideolojik hîn bêtir cih digire. û ev her du aya bombebaranên bi vî rengî dihêle ku li Bakurê Kurdistanê hişmendiya netewî lawaz bibe neteweyî.
Yani tücmün bu pırsı divi 5 salın davin de epel sekiniye. Dınav civanın medet, nav gırsayan da jünüh de eşmendiyek neteveyi hurt ve. Dura da problema esası çi, dura da problema esası kul Bakur Kurdistan'ı siyaset liser lingeki tenedimeşe. Bi siyasete de PKK u partiye bi ser ve vek monopoleke, vek tekelekene u bir alternatifin. Yani eğer vekilin parti derdor kesayet hene li ev kehenin nexwedî kabiliyeta temsilêne di nava millet de nexwedî kabiliyetek temsilêne. Eger alternatîfek ciddî siyasî hebûya PKK û em bêjin HDP dem bi vê rehetiyê nikanîbû dengê dagirkera bi kurmancî îjar neqlî Kurdistanê bigirin. Böyle. Ev jî nîşanî me dide ku çareya hişmediya neteweyî û ji nûh de bilindkirina hêviya dewletek serbixwe di avakirina alternatîfek şoreşger de ye. Ta ku Bakurê Kurdistanê alternatîfek şoreşger ava nebe em nikanin pêşî li vê hücumên ideolojik, hücumên fikrî em nikanin bigirin. Kesta min şoreşgeriye ne tene terefên sosyalist komünistin. Yani Kurdekî liberal jî dema ku hişmendiya neteweyî pêr hebe û doza dewletek serbixwe bike, ew jî dikanin serxetek şoreşger be. Kurdekî oldar jî dema ku hedefa wî de Kurdistanek serbixwe û yekgirtî hebe, ew jî xwedî helwestek şoreşger e. Kesta min jê li dijî vê hücuma ideolojik ya Tirkiyevî divê tevgerek rêxistinek ji şoreşgeran pêkê bê avakirin. Ew ancak dikane bervaniyê li van hücumê tûn bike. Bi sedem divê demê de medya pir xurt bûye. Her malê Kurdistanê televizyon tê de ye, internet tê de ye û bi hezar navî lê bi yek hedefê hücumên ideolojik dikin. Bona wê pêwîstî di eslê xwe de bi siyaset û rêxistinek şoreşgerane heye. Partiyê me heyî ejdevrî hedefê jî bêrin siyasetek konformîst, siyasetek lehevkirinê diparêzin. Di vê halî de ev jî hişmendiya neteweyî lawaz dike. Yani ger ku tu dibêjî tu ji gotinê xwe bawer dikî, tu milletekî bindestê welatê te dagirkirî mafê de gota xesib bûye, ev kêşe bilhevkirinê çareser nabe. Ji bo ev kêşe çareser bibe, divê li Kurdistanê maliyek mezin ji vê dewletê re derkeve. Li tu deverê dinyê dagirker, kolonyalist, emperyalist bi rehma dilê xwe an li xwe haylbûnê, bi baqilbûnê dev jî dagiriyê bernedane. Devleta Tirkiye, devleta İranê, Iraq, Suriye jî ew ê tu carî bi lihevkirinê û bi danstendinê ew ê ji Kurdistanê dernekevin. Bo ji Kurdistanê derkevin dibe hebûna wan Kurdistanê ji wan re maliyetek wer derxe ku derketina wan ji wan re bixêr be. Eviya jî bi siyasetê konformîst, reformîst pêk nayê. Bakurê Kurdistanê ji salên belkî 68 ama bi taybet ji 74 û heyan bi salên 2000
navê me gişa tenê şoreşger bû. Di ciwaniya me de ji me re ya digotin telebe ya digotin şoreşger. Îro li Bakurê Kurdistanê kes neqala şoreşa Kurdistanê dike û neqala şoreşgeriyê dike. Mikabil. Herkes qala Demokratiya Tirkiye pêvajoyek nû lehevkirinek nû dikin. Ev helwest hişmendiya neteweyî lawaz dike. Niyeta wan çi qas paqij dibî bila bibî. Lê ev helwest hişmendiya neteweyî lawaz dikî. Bi sedem ku tu dagirkerê xwe wek dijmin pênase nekî, tu nikanin milletê xwe li hember vî dijminî beherikînî. Tu dagirkerê xwe wek yekî ki mirov dikane pêre rûne sohbet bike, ew jî dikanin mefam bikin. Tu wexta ki vê propagandayê dikî, tu hişmendiya neteweyî lawaz dikî. Hukukê me û vê dewletê hukukê dijminatiyê ye. Ev dewlet ev 100 sale bi temama hêza xwe karekî jenosîdkar dimeşîne li Bakurê Kurdistanê. Vî 10 salê dawîn de tenê ne li Bakurê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê jî şerekî dagirkerane û tund dimeşîne. Yani li Rojavayê Kurdistanê Efrîn Sêkardespî dagir kiriye. Li Başûrê Kurdistanê hinek dibên sî, hinek dibên sed û sî baregehê wanî leşgerî heye. Axa Başûrê Kurdistanê her roj tu bigire bombebaran dikî. Dewletek li sê parçeyên welatê te şerekî dagirkerane bimeşînî, ji xendî dijminatiyê tu hukukekî din tune ye. Dijminatî jî bi zorê ye. Tu zora wan bivî, tê wan tu zora wan nevî, ew ê wer di welatê te de bin. Gavê ez biqedînim pirsê te domîn. Belê bi rastî yani pirsa min xwe heye geleke li ev tiştê ku min gudarî kir di tiştê balkêş bala min kişand. Yekî ego tu welat kira welatê kolonyalîst te tu partîkî tenê bi xwe çareser nekiriye. Yani pirsa netewî çareser nekiriye. Ev rast e yani dinyaya me jî nedî. Yani em bêjin partîkî çi qas xurt dibe, çi qas fereh dibe bila bibe yani çareser nekir. Erî çêbûye, li zanim navê xwe çi bibe konsey çêkirine, erî çêkirine li bi wî awayî welatê xwe rizgar kiriye. Bela ev nebû, tune. Divê ev pêwîst eger ku ev nebe wekî dinc mamose mesela pekekê çiva bû xurt. Em dîsa ji bo girêdayê mijarê ye yani. Ji ber ku pekeke destpêkira got ez ji bo Kurdistaneke serxwebûn di heqê dewlet bûnê ez şer dikim bêşer ji rêya me tune yani ev bêşer nabe. Rast bû yani. Rastî yani rast bû. Ji bo ser destpêkir herkes yani em bêjin gelemperî jî ev kes ku ji bo azadiya Kurdistanê dixwaze hebû yani gelek çûn ketin nava işverê. Ji bo wê ne ji bo tiştekî din yani ne ji bo filan kes û bêvan kes şoreş bin şûn şer ji bo lê salan şiva destpêka İmraliyê da ji xwe pekeke got ev kesî ku heqê dewletbîrê Kurdistan naxwaze xayîn e wek xayîn nîşan da. Piştî İmraliyê ev li hem dijberiya xwe kete dijberiya xwe. Yani bi gotina wî ev bi xwe bû xayîn. Yani wê got. Wê got ev kesî ku heqê dewletbîrê naxwaze ev xayîn e. Dibe ku mamoseyekî nizanim yani diwese nizanim nikane li hember dijminan yani esîre nizam çi ye dibe ku ev şaişê dike xayîn têj dike. Ev qas kes çawa li heqê dewletbîra Kurdistan red kir, çawa li heqê netewî
azadiya netewî red kir. Ev tiştekî gelek ecêb ev nakokiyekî gelek ecêb çawa hatî alî îro mesela te got me do herkes bena digot şoreşvan îro kefara nabêje şoreşvan eger ku bê şoreşvan ecêb desînim. îro ji bo demokratik Türkiye şer dikin şer qaşo ji bo demokratik Türkiye ve guherinde ve Türkiye şer. Mamose dîsa jî ev tişt ecêb xwara destek dibîne. Em çawa izah bikin ya çiye yani çawa izah bikin yani. Selama bir çiye yani. Na bu berez bejin mesela Hindistan'e Partiya Kongrevi ya Hindistan'e hebu. Parti Komünisti Hindistan jî hundur ve Partiya Kongrevi li başûrê Afrika cepheya bereya millî ya başûrê Afrika hebû û em bêjin 100 sal berê 50 sal berê heger pêkan bûya jî dibin serokatiya kesekî de û di ser partiyakê re pêkan bûya jî îro ne pêkan e. Yani em li Kurdistanê binerin ji niha û heyam bi 75 16 sal Mela Mustafa Berzanî û Parti Demokrat Kurdistan li her çar parçeyên Kurdistanê weke tekelê bûn. Her sê parçeyên Kurdistanê din tenha ji bona şoreşa başûrê Kurdistanê kar dikirin. Na ew dem derbas bû. Yani îro tenha li Rojavayên Kurdistanê 42 partiye hene. Yani. Li Rojavayê Kurdistanê 10 partiye hene. Li başûrên Kurdistanê 12-15 partiye hene. Li Bakurê Kurdistanê qusa partî hene. Di van şerdana de dibin siya serokekî de û bi rêgeza partiyekê Rizgariya Millî ne pêkan e. Divê berê ev bêfam kirin. Mijara PKK gelek sedemê xwe hene. Lê ez qala çend sedema bikin. Sedema ewil me evanê ji devrî PKK'yê di salê berî heştê de siyaset dikirin û piştî heştê jî digotin em siyasetê dikin. Seha ji PKK'yê re bala kirin. Yani esasen PKK bi xebata xwe ev rêxistina tasfiye nekirin. Van partiyê me bi gelemperî xwe tasfiye kirin û seha ji partiyakê tenere hiştin. Dudu piştî darbeya leşkerî yan Tirkiye temama rêxistina qala şerê çekdarî dikirin. Megişta şerê çekdarî diparast. Ne ku tenha PKK şerê çekdarî diparast. Lê hişmendiya van partiyên ji devrî PKK ew bû ku berê rêxistinan ava bikin, di nava gel de xurt bibin û dûrê bi hêza xwe dest bi şerê çekdarî bikin. PKK wer nekir, bi Sûriye re lehev kir û bi dafdana Sûriye, bi piştgiriya sistema Sovyetê piştî sala nesil heştê û duduyan, bi piştgiriya wan dest bi şer kir, ev mîrata ku ji tu bigire ji salê 920 û heyam bi salê 84 ji aliyê gelek kesayet û rêxistina hatibûn amadekirin berê xwedan bî şerê çekdarî. Yani kadroyên PKK jî ew girseyên ber PKK herikîn jî gelekê wan ne ku PKK ew perwerde kiribûn. Van partî rêxistin saziyê din ew perwerde kiribûn. Pêla niştimanî wan xwetir kiribû
لی وقتا که وان دست به شر چکداری کر و رخستنی دن هر که چون خود تصفیه کرن هر کسی خلوه داره گرد و راستی دجی سال 84 حیام به نودو چارا نودو سه نودو چارا شر PKK جنه ده دناوا گل باکور کردستانه ده هیویا دولتک سربخوا خورد کرد. اف خورد بونا هیویه انجاما شهرمانن PKK کردستان 84 حیام به نودو سیا. نودو سیا پیوه شکستنه دست بکر. اساسه به تکشونا یکی سوویتی به گریدایی. PKK دی که هزه لپاشوی ایدی لاواز دبن. نه تصادفه که آگربست آتشکس اولی نودو سیاده ایلام بو. مثلا چما نودی ده حشته و نهاده تشکیور لسر ماسیتن نبو. به واجه جور دست بکر. نودو نهاده Öcalan hataya getirdi. Öcalan vakt seroke partiya ki yani seroke milletvekili ali ki vakt seroke partiya ki ji helwest negir. Bigirtin axwe çi argumentin heya ve sale parast bun gişdan ali ki argumente terse wan parastın. Yani Öcalan vaktal İtalya buji dugaz derketim Avrupa mebibin devlet. Yani sala nodu hişta nodu nahaji hina kala devlet buyine dikir. Lehat gırtım pere teslim bu. Ebiya eşkereye. İşaret ave çiye? İşaret ave dema derket dadgehe. Ne dema dibin deste polisan da bu. Dama derket dadgah televizyonu dinye Türkiye güçlü vurgun. Got ez dayike şehiden Türka leboyin dukhazım. Böyle. Hatta ve çağı asker u polisi Türkane hatubun kuştun 5-6 bun. Le aliye Kurda 6-7 insan şehit ketibun. عذر خواستن لبورین خواستن به قبحت و گریدایی تو قبحتک نکید عذر خود نخوازین و تا گوکم به قبحتک کیه و عذر خود جدایی که 5-6 کردستانیان نخواست جدایی که اسکر و پلوسا خواست نه اف ایدی تکچونه که فکریه Yani de siyasete de dışarıda tekçun asayine dema amle diroka Kurdistan'ın efsedu penci regalek cepheyan hem tekçune yani. Fakat likidere tekçubun piştre disa behişmendiyek neteveyi tekoşin akha bilind kirine. Le Tekçuna fikri tiştek dineye. Dema tu duvarê hişmendiye de tek biçî, îdî tu xwe berpirsê temama karê sata dibînî. İdî kîna te, hirsa te li hember dijmin namînî, îdî tu şerê xwe dikî. Weke encam, ji salê 2001 de ev teoriyeke hatine saskirin, ki به هاوی متدولوژیک به هاوی زانستی تو جوانار نکانه بیجه تئوری تمام وان آرگومنتنا جبو که بیجن جکردار دولت نپیوسته وقتا که دشر رزگاری ملی ده تدف جه هدف دولت بوینه بردا ایدی داویا و تنه دناور قالا işte otonomiye heremi kırın, kala otonomi kırın, talihatın le Komara Demokratik sekinin. Komara Demokratik teşeeki devleteye u de serdema kapitalizme de
teşeya heri zede bu kapitalizme re guncav komara demokratike. Komara demokratik ne mijara şer rızgariya milliye. Ere şervanên rızgariya millî jî komarek demokratik dixwazin li ser axa xwe komarek demokratik dixwazin. Ne ku dibêjin em ê dewleta dagirker demokratîze bikin. Şervanên rızgariya millî dibêjin em ê dagirkera ji welatê xwe derxin, dewleta xwe ava bikin, ev dewleta me belkî ji temama dewletê diniyê demokratîktir be. Ev mafê her Kurdekî ye. Yani em jî komarek demokratik dixwazin li Kurdistanê. Bi sedem demokrasî kêşeya milletê bindest çareser nakî. Yani îro li Emerîka komarek demokratik heye. Ev pêşî lê dikir ku ji Afganistanê, Iraqê, Sûriye û Libya û her derê dinya Emerîka hebe. Pêşî lê nagire. Fransa devletek li gor pîvanên demokrasiya burjwazî devletek demokratîk e. Lê vê devleta demokratîk li Cezayirê komkujiyên gelek mezin çêkirin. Yani dibe ev bêfamkirin. Demokrasî karekî navxweyî îfade dike. Yani îro ez Fuat Önen, tu bire minî İlhamî demokrasî ji min û te re lazim e. Em wek nefikirin jî em ehlê vê axê ne, li ser vê axê em ê hevdû re bijîn, divê em ji hebûna hev re hurmet bikin û hiqûqekî bi hev re jiyanê xêz bikin. Demokrasî ev e. Bu karê navxweyî ye. Di navbêna du milleta de demokrasî nabe. Heger ev her du milletek jê bindest be û dewleta milletê din dewletek dagirker be, tu carî em nikanin qala demokratiyê wek mafiyê û biratiyê bikin. Bi sedem ev têgehna, yani ev têgehê aşîtî, azadî, biratî, têgehên şoreşa Fransanı her sêv hevdû rene. û Fransa wêya ne ji bona diniyê diparêze. Bona hemwelatiyê Fransa diparêze. Ew ê duruşmê digirin wekevî û azadiyê datînin alîkî biratiya gelan derdixin pêş. Ev hücûmek li hember hişmendiya neteweyî. û diwarê fikrî de Bakurê Kurdistanê kirine çolekê. Yani li ser tut tiştekî nasekinin. Yani mesela tu hilbijartina binêrî heyam bi salê 2015 ji du neha heyam di 2015 tifaqek veşîrî nabêna wan û AKP'yê de hebû. 2015 de ev xerabûyî ji berê xwedan CHP'yê. Divê hilbijartina 15-20 roj berê de neviyê demê bi AKP'ye re kar kir, neviyê demê jî CHP'ye re kar kir. Na hûn çawa dikanin bêjin ku em tevgerek azadiya Kurdistanê ne. Hûn bi temama dagirkera re danstendinê dikin bêyî ku hûn mafê milletê Kurd dayînin ser maseyê. Alvera wan bi CHP'ye re nizanim sê heb encûmen bidin me, du müdüriyeta bidin me. Alvera wan bi AKP'ye re heger işte AKP CHP têk here em ê pêş de pêvajoyek nûsê tu gantiya wê tune ye. Û li ser masê mafê milletê Kurd tune ye. Wexta ku millet ev partî jî van tiştna dikî tu vê nebe ew hişmendiya neteweyî lawaz bibe. Millet bo çi ji wan ve nakşe. Na dendika girseya demê a PKK'yê
malbatê şehîdanı, malbatê zindanyanı û malbatê şervanên serê jiyanê. Evana di ser zarokê xwe re aidiyêtek hissî wan re pêk hatiye. Yani wexta ku li PKK tu qala PKK ya qala HDP demê dikî zarokê wan tên bîrawan. Evet. Ek malbatê şehîdanê zarokê wanî şehîd ketî tê bîrawan. Ek malbatê zindanyanê zarokê wanî zindana de tên bîrawan. Ek malbatê şervanan zarokê wanî serê çiyê tê bîrawan. Evet. Ev dendik Zuzu ji pişt PKK ve nakşe. Ji bona ve dure heye. Ya hundur PKK'ye de terefeki Kurdistanî ji nuh de xwe nuh bike û bi hedefê neteweyî derkeve holê an jî li derveyî PKK'ye rêxistinik tevgerek şoreşgerane hebe di her qadê jiyanê de millet wî li sehayê bibîne ve çadıkarın dercüve berdir. Anuka tu bi vakta bi HDP'yi evin gırsayan gelekçi xwedî hişmendiyek neteweyîne vakta tu wan re di peyve tu zimanekî müşterek jî dibîne. Lê gotina yekser ji me dipirsine û em dengê xwe nedin demê em bidin AKP'ye. Evet. Evet. Yani tu nebûna alternatîfe û ev girêdana hissî a ku îdî ku aîdî wir dihesibînin dihêle ku girsel li pêvê tevgerê bimîne. û yeka jî ez bêjim û biqedînim tarza siyasetên partiyên li derveyî PKK'yê jî vê hişmendiyê xurt dike. Ew jî dibên em dixwazin bi AKP'ye re pêvajoyê nîqaş bikin. Ew jî bi CHP'ye re didin distînin. Ew jî tev li hilbijartina dibin. Gelek ji wan dema hilbijartina dev ji fikriyatê xwe berdidin ji bona parlamenteryakê ji bona şaredariyakê bernameyê xwe fikriyatê xwe tavêjin çola. Evana jî ev şiklê siyasetê jî bayên digel. Bona wê ez bi ısrar dibêjim ku li Bakur Rojavayê Kurdistanê pêwîstî bi helwestên şoreşgerane heye. Di her qadê jiyanê de divê em xuya bibin û helwestê şoreşgerane pêk bînin. Anna ev kêşe çareser nabe. Beni babası spas disa balkeş bu axafirate da Ego çareseri ev ku yani bu alternatifi az dava PKK da tişteki derken ancak dava PKK. Haya iro ki eğer ki bizlerin la PKK da tişteki derler ki bu ku lahelen. Yani eğer ku tera şık PKK tu vela teröristin xudi hişmediye da teveyi yani te tavsiye dikin ev fırsatında nazım te. Ve geldik mesela embejci bu ya davi Leyla Zara numara Leyla Zara o Demirtaş hebu. Yani Demirtaş dıştaki ne yani tabii ne bu yani elcibu hem ben AKP derken bu elde lakın serok. Tabii lakın serok. Ev خوشی AKP ne şu? AKP İmran Rago tişteki go hesap dipirsin. Hesap jera bipirsin, hesap dipirsin. Çima jiviya go. Usacı bu keçiden kadar leket derlekit biz hadaran kudugotan sero başkan sero vallahi dengi habri hatta kesin nego ya bachiye çhale çima ba hakarata serok radiki keçtiştek nego. Numune jibo vermedi. Yani lava PKK da ne kari teşekkür ederim. Lahel yani sen de aldın. Yani sen de aldın. Ev mijar heyjay bername kaybet serbe çekirin le Rast. PKK
ji alîkî de di ser Öcalan re ji aliyê Devleta Tirkiyeyê de dîzayn kirin. Alîkî wê bandora Devleta İranê li ser heye. Li rojava Amerîkî dixwazin bandorê li ser bikin. û ev rêveberî dûrî xeta neteweyî heya heta radeyekê dijî xeta neteweyî. Ev ya tamam. Yani kontrola devletin dagirkir ser te hevete çawa şerrekî rizgariya neteweyî bimeşînî. Fakat girseya PKK û demê û kadroyên têkoşerên vê hereketê sermiyanê milletê Kurd e. Nabe ku em vana jî li ser navê dewletê behesibînin. Yani divî çil salên dawîn de ê herî zêde bedel dane û li sehayê bûne û xebitîne ev girseye. Ev girse ne girseya malê Öcalanê ya girseya PKK. Girseya Kurdistanê ye. Ev sermiyanê Kurdistanê ye. İro ji aliyê dewleta de tê manîpüle kirin û li dijî serxwebûna Kurdistanê tê bikaranî. Fakat ev girseya me ye yani. Bele, bele. Em vê girseyê weke dijmin ticar nahesibînin. Birayên me ne? Yani ana Kurdistanê gerî tu her derê li wan rastê em rûdinin dipeyivin. Yani pozisyona Öcalan û pozisyona Kandilê tiştek dine. Ev ya şu Öcalan kontrola devletê ji roja ewil de qebûl kiriye. Hala berî salên heftê, berî salên heştê têkilî devletê re em deynin alîkî. Lê roja hatiye girtin ji devletê gotiye dixwazin ji we re xizmet bikin. Vê de nîqaş tune ye. Böyle. Kandilê beşek jê ji xwe Öcalan di hundir rêxistinê de xurt. Kes di hundir rêxistinê de nikanin hember wî derkeve. Rêxistinê wî taybet hene di hundir PKK'ye de. Alîk ev e, aliyê dinê jî işte bir İranê danstendim, bir Bagdayê danstendim. Vana tamam, vana dûrî xeta Kurdistanî ne, em vê ev zelalî dibêjin. Fakat girseya wan, yani girseya ki îro li pişt demê disekine, girseya milletê me ye. û ev sermiyanê me ne yani. Yani Kürt, yani demazbim Kürt kasamıcı rewşenbîr û siyasetmedarên Kurda kabul bikin ku li ser vê axê em ê bi hev re bijîn. Ne PKK dikanim Kurdistanê bavêje û ne ez dikanim wan bavêjim. Girseya wan perçak ji bî milletî ye yani. Biçavê dijminatiye li girseya wan neherên şaş e. Ew dikanin biçavê dijminatiye li me binerin. Bisedem yani konseptê wan ji aliyê dewleta de tê dîzayn kirin. Dema tu dibe serxwebûn xwazim hezar dijûnaş te re didin. Yan dema tu rexneyê li wan digirin ji xayînkê bigir û heta nizanim çi pê de herin. Em xwediyê vî welatî ne. Em endamê vî milletî ne. û ev millet gerdê rizgar bibe gerbê dewleta dagirker ew ji Kurdistanê derxe ev tenha bi hukukek bi hevrê jiyanê û bi temama rengê Kurdistanê pêkanê. Buna wê gotarên ku girseya wan jî wek girseyek din dihesibîne ez bi xwe şaş dibînim. Ma mesela rast yani ev alkarê de destek didin PKK îre hebû ne wek em Öcalan em wek Kandil em xuya nakin yani. Welatperezin. Lê ev welatperezî yani wala hîn bawer dikin ku yani PKK dîsa wek berê tegerekî rizgariyê rizgar
Kurdistan jibo rizgariya Kurdistan intikabete. Usta dersibini ancak yok ve bu ya buraya koy hatiye şey kışın kuş kahvaltıya şey kırın yani vakt belki sadece ana partiye jibo ve parti şey kırın lebi parti de şey kırın lebi ve de Ali Kari dikkat le em çabukun ku em beşin bar le raste PKK ve guariye PKK hember dijberiya xwe guariye em çava ya valla Rabbi bejin çava ikta bıkın rastici evet yani em de rastici çava Tekana riyave xabate û bêperwa gotin kirine şoşker fikriyatê xwe ticarî ve naşêrin. Şoşker tiştekî di ser rexneyên re nabîne. Yani tu tiştekî kirnayê rexnekirin bo şoreşgeran tune ye. Dem tê xwe jî rexne dikin, gêrî xwe jî rexne dikin. Divê em gotinê xwe bêjin, lê a muhim em di sehayê de xuya bibin. Yani milletê te dema tengasiyê de xwe nebî, te milletê te qaniዕ nabîye. Şerekî dûr dirêj li pê ye, millet betilî ye. Yani tu mal Bakurê Kurdistanê tune bi ku ya şehîdek tê de bi ya zindaniyek tê de bi ya şervanek serêçiyê tê de tune be. Em li Kurdistanê wisa dijîn. Divê em van rastîna bibînin û siyaset bikin. Û siyaset li Kurdistanê li du ciya dimeşe. Siyaseta esasî. Yek ji kolan adin jî îro xuya ku devleta de ker çiyayê me zeft kirine ye. Û Bakur Rojavayê Kurdistanê êdî Kurd bajarî ne. Sedî heftê pênc nüfusa Kurda êdî bajara dimînin. Bona wê kolan û têkoşîn esas e. Dema ku em li kolana xuya nebin, di tengasiyê de em cem milletê xwe xuya nebin, tenê bigotina ev naçî serî. Mijara em dur PKK ev mijare. Alternatîvek ciddî hebe dê bandor li hundur PKK bike. Li hundur PKK dengê Kurdistanî derkevin ew ê bandor li alternatîfê bikin. Yani PKK îdî eva tu bigire 45 salê wê ye heye li Kurdistanê fenomeneke ye. Wexta ku em çalak bin em ê bandor li wan bikin. Döndür PKK de dengê Kurdistanî derkeve ew ê bandor li gileya xwe jî bike li me bike. Ne ku ez bendemek ku PKK kompla xwe biguhere û bibe partiya şoreşker ne bende wê me. Yani bi sedem koziyê rêxistinê ji aliyê dewleta ve hatî dagirkirin. Ve ev girse evin van bedelna didin sermiyanê me ne zû dereng bo serxwebûna Kurdistanê em dikarin bigêjin heviye. Gerek spas babose yani balkeş bu rastî yani ji bo çareserî jî ji bo alternatîf jî derîne wê hêja me gudar bû yani bu Kurtî ji bo hemû li hember vê êrişê îdeolojî û psikolojî dibêjin hember eşmaniyê netewî û doza Kurdistanê alternatif çareserî ev Kurtî dibêje yani em divê tiştekî nû ava bikin bela gel bizale bi çarxwe bibîne ku alternatif he. Îro çend partiyên herin yani welatperezin em bêjin welatperezin du gol xwe ji bo hişmandiya netewî jî kajî dikin dikevtin lê em milletkîne yani firem milletkîne yani hezaran kes 10,000 kes hene ku B partine yani parti ikisi partisine partiye le velatperezin
yani davet edilmedi, hılbiyatine davet edilmedi. Yani Seyit'de biz ne şiye hılbiyatine yani. Bana hem velat velat yani gelen perin. Alternatif cevap bu ise ev alternatif şey disacı gredayı xevatı mene mehemuyane bela çi dibe ki dibe bela hat sosyalist hat marksist hat bejin otorez dindar ateist mera netevi dodaki neteviye çavak ve bu ev pevi sadece bu bir alternatif liser ve denge çevre. Maalesef em hatın dawiya berlame براستی گلک زود درباز بود یعنی مشروع گذاری که گلک زود درباز بود پرسکی هبو دبیجه نزارم تیسایی بیجم یعنی دبیجه öncalan demako hat kırtını tevli devleti dixevitiyan beri vijî hebu benim ekranı rasi dizarım yani bu yani beriya vijî heye bu xwe dibêje nana bu xwe dibêje bi pere silahê devletê PKK ava kirî li axir mijara men hûr kurbûna wê na berî bername bu sefera Erdogan a Bagda û Hewlêrê dixwazim çend tişta bêjim. Mabase ev rastî mijarekî din e lê em dixwazin Kurtî dikarin lê nexwecî bela evî dawî be kereke. Yani yekem riye enerjiya çapkaniye enerjiya û riye enerjiya tamam şer-i cihanê de sedemen esasî ne. Yani şer-i cihanê bu parvekirina cihanê ye ji aliyên dewletên emperyalîst e. Emperyalîst boç li hev parê dikin çavê her kesî li çavkaniyê û li riyên enerjiyan e. Esasen zulm zora li Kurdistanê dibe sedemek esasî jî ew e ku Kurdistan di hem ji warê çavkaniyên enerjiya xurt te û hem navenda riyê enerjiyan e. Yani dema kem de dema riya hevrişim bu Kurdistanê re derbastı bu. İro jî şer-i ise çavkaniyên enerjiya û riyên enerjiya babetên esasî ne. Niha projeyek Çînê heye kemberek û rêyek ew li dixwazin li seranserê dinyayê vê riyê pêk bînin qala 40 salî dikin. Yekadin a Hindistanê ye ku tê di îmarata û Suudî de xwe digêjîne İsraîl di ser behra naverast re xwe digêjîne Ewropayê. Evana temam zilhêzên dinyê li ser van riyana şerê hevdû dikin. Di vî şerî de bêtarîfin. Ne li xeta Ewrasyan e ne li xeta Rojavayan e. Lê bi her du aliya re jî dans dik. Ev riya geşepêdanê a ku Tirkî dibên qalqinma yolê Böyle. projek bi vî rengî ye. Veya esasen gerek em ser van nîqaş bikin. Lê mixabin yani pisporên me siyasetmedar rewşenbîrên me ji devla ku van tiştên şopînin li ser tekrara nîqaş dikin. Yek ji wê jî li Hewlêrê li Kolana û li Kela Hewlêrê rakirina ala Tirkiyeyê. Mabuse denk heye denk tene yekî dibe denk tene lê denk mi de heye li zarim denk baştê. Cana benim için de belki
serverawi hevali lawazme. Belki belki mamsa. Nam kare diplomasiye dizanin. Real politike em fam dikin. Em ne real politikerin le em real politike jî dizanin. Ji ber vê yekê tekiliye hikûmeta Başûrê Kurdistanê bi Tirkiye re, bi İranê re, bi Emerîka re, bi Rusya re, heta çi qas tekiliye wanî devletî zêde be bo parastina wan ew çend baş e. Di vira de problem tune ye. Fakat tekiliye diplomasiye li ser prensîba mütekabiliyetê dimeşe. Öyle. Yani ye hember te çi bikî yan te çawa pêşwazî bikî divê tu jî wî wisa pêşwazî bikî. Dema Nêçîrvan Barzanî tê Ankarê tu dev ji kolanê Ankarê berde dema daxuyaniya çapemeniyê didin jî Alaya Kurdistanê nema datînin. Berê dema Mesûd Barzanî Alaya Kurdistanê jî dadanî. Divê tu vê bibînî. Hadi em bêjin te ji balafirgehê heyan bindur hewlêrê çend Alaya Kurdistanê vê Tirka dar dakir em bêjin ev ya tişkî sembolîk e. Alaya Tirkiye bo me sembola dagirkeriyê ye. û rêveberên baş Tirkiye Hindistanên divê bizanibin ku Tirkiye dagirkerê sedî çil û dudê Kurdistanê ye. Yadin Başûr bi serê xwe ne Kurdistanê. Başûr ji sedî 18-19 Kurdistanê ye. Rêveberên Başûr wexta tev digerin dibe vê rastiyê bigirin ber çavê xwe. Dewleta Tirka her dixwaze dibendî di navbêna Bakûriya û Başûriya keve. Veçav divê tu ji xwe hayîdar bî. Tu ji bo çi Bakûriya değişînî? Çi îşê ala Tirka li kela hewlêrê? Yani tekilîk diplomatîk hûnê bicivin, daxuyaniyek çapemenî bidin, peyman heve hûnê îmze bikin, diqede diçe yani. Tu mecburiyete koyî bi vî rengî tune ye. Nal li ser medya civakî berî her kesî HDP'yî û taraftan PKK'ye hücumî wan dike dibe wê ji bo çi ala Tirka li wir bilind kiriye. Mafê HDP'yî û PKK'ye tune ye ku rexne bigirin bêjin bo çi hûn ala Tirkiye bilind dikin. Bi sedem temama berpirsê wan dibêjin tu problema me bi ala Tirka re tune ye, bi sînorê dewleta Tirka re tune ye. Heger problema te bi ala Tirka re tune be, çi îşê te jêyî ku li hewlêr jî ala Tirka rabûye? Belê. Mafê wan tune ye, heqê wan e. Lê ême heqê me ye. Em li vir jî û li her derê cîhanê jî alaya Tirkiye weke sembola dagiriyê qebûl dikin. Û nek dêmeye ku xuşk û birayê me yê Başûr hesasiyetê Bakûriya negirin ber çavê xwe. Yani wê dersedî 18-19 Kurdistanê ye, ev dersedî 42 Kurdistanê ye. Dûrî dewleta Tirkiye ne tenê Bakurê Kurdistanê dagir kiriye. Axa Başûrê Kurdistanê jî dagir dike. Taburê Tanka li Bamernê heye. Sala dudu niha bû Mesûd Barzanî got vê tabûra xwe vekişînin, gotin ve nakişînin. Wate ev dagirkerî ye. Li başîqa çi îşê dewleta Tirkayê baregahê leşkerî datînin. Yani çawa li Bakurê Kurdistanê dagirkere ev dewlet û sembola wê alaya Tirka li Rojava jî, îro Efrînê jî alaya Tirka bilind dikin. Efrîn sedî 98 Kurd bûn, rêjeya Kurda li Efrînê daxistin sedî 23. Ev sembola dagiriyê ye. Hêvî dikim rêveberên Başûrê Kurdistanê vê yekê tu carî jî bîr nekin, hûn ferçak ji Kurdistanê ne. û
dagirkerên me çi devleta Tirkiye'de be, çi ya İran'de be, çi Irak, çi Suriye'de be, dema dibe keşeya Kurdistanê giş yek digirin. Ve çağı dibe hüncî bi hişmendiya yekîtiya neteweyî tev bigerin. û dilê şoreşgeran wela perwerên Bakurên Kurdistanê neyişînin. Ez vêya jî bêjim û biqedînim pirsê hevala hebin ez bersîv bidim tu nebe em dayî bikin. Belê hebû lê tu sê pirsebû vana jî dîsa ez biderim bi destûra we dîsa ez biderim. Ev pirsî gelek dirêj e ji bo kek fat gelo şerê pevşûnê İsraîl İran û İsraîlê de dawiyê de çi dibe û niha şerê şeyebînê ya cîhanê nêzî 20 sal e heya kek fat jî dibêje heya şerê seyebîn de Kurdistanê serbixwe derkeve. Yani dîsa jî girêdayê mijal e nizanim pirs ev bû. Bana girêdayê mijarê û pirsek gelek makul e. Esasen destpêkê di seriyê enerjiya wan bona wê miqal kir. Demek Muhammed Serhat gotiye. Belê demek nêzik de şerekî tund navbêna İsraîl û Îranê zehmet dibînim. Amerîkê naxwazin di ser Filîstîniya re şerê Îranê bikin. Bi sedem Amerîka li ernîgariyan Ereba dewletê heyî pirê wan bi dewletên yekbûyî Amerîka bene. Dema ser kêşeya Filîstîn re şerê Îranê bikin, dewletê wanê jî bêçare bimînin û milletê van dewletna jî dê li dijî Amerîka west bigirin. Boyê Amerîkî naxwazin şer bela bibe. İran jî naxwaze şer bela bibe. İran tenê divê ez di herêmê de me û di hevkêşeya herêmî de divê hûn min bibînin. Esasa meselê digêje ew li hevhatinên birahîmî û ew xeta enerjiyê a Hindistanê heta İsraîl û digêje Awropa wana İran ji devrê matkê hiştin. İran di ser Gazeyê re tev li matkê bûn. Ew ê çi bandor li Kurdistanê bikin? Daşerê cîhanê sêyem biya min efsî sale didome. û texmîna min hîn 3 salê din jî ew ê bidome heta ku dinya ji xwe re nîzamek nûh ava bike. Di vî şerî de ajandaya her dewletê heye. Ajandaya Amerîka heye, a Rûsa heye, a Çînê heye, a İranê heye, a Tirka heye. Ji bona em di vî şerî de bi ser kevin divê ajandayek me yekgirtî hebe. Dema ku siyaseta Kurdistanê di vî şerî de jî nexwedî ajandayek millî be. Yani ne talepkarê dewletêkê bin. Dewletek serbixwe ji xwe re nekin hedef. Di vî şerî de tu encama nikanin bigirin. Bi sedem ji 1918 vir de dünya dewletane. Aktörün siyasî devletin. Aktörün dervî devletan erê gelek car dikanin rojevê dagirin. Lê ger hedefa van aktörê dervî devleta ne devlet bûyîn be nikanin bibin aktörê siyasî. Mixabin hesabê var her çar devletên dagirker li ser Kurdistanê heye, hesabê Amerîka heye, ê Rûsa heye, hesabekî me yekgirtî tineye. Yani niha meseletül başûr dinere aliyê yekîtiyê bêtir bi xeta İranê û Baxdê re li hev dike, pedeke bi Tirkiye re li hev dike. Ji me re ajandayek millî lazim e. Hedefa wê jî serxwebûna Kurdistanê be. Eger em vê pêk bînin
û ez ji vê hêvî me ku divî şerê cîhanê sêyem de Kurdistanek serbixwe û yekgirtî ew ê ava bibe. Lê divê ji bo ava bibe em jî karê xwe bikin. Hesabekî yekgirtî û bereyek niştimanî em bikaribin ava bikin. Belê mamoste gelek spas ji bo ez bawer dikim axaftira te hatta wî ne? Qediya yani pirsa mîrê me bersî fireh dixwaze lê axir em hatin dawiya bernameyê. Belê wate gelek spas ji bo nêrînê wê hêja gelek tiştekî balkê jî gotin yani ne yek sê çar alîkî tiştekî balkê jî gotin ve alternatîv jî gotin. Rastî jî ew em berî nikare tiştekî bêje yani ser axaftira te nikare tiştekî bêje. Bu rastî ye rastin. Bera çi pêwîst e te viya jî got yekî pirsî bû alternatîv çare çi ye çareserî çi ye te viya jî got ev jî rast e lê ev tiştê ku rast e tune divê ev bibe yani ev jî viya bêjim wekî we got tiştê ku rast e alternatîv ev alternatîv te nîşanda lê ev tiştê ku kemasî ev e. Bera ev pêwîst e. Mamostê gelek spas dikim ji bo beşdariya we ji bo ev nêrînê we hêja gelek spas dikim carekî din em dîsa tên baher dîsa nêrî tê hêja dîsa em guzarî dikin tev li teveşevanê parve dikin gelek spas dikim. Yani spas bo te jî û bo temaşevanên we jî û banga ciwanên Kurdistan dev ji teşeyê siyaseta lihevkirinê konformîst reformîst berdin berê xwe bidin avakirina rêxistinê şoreşger û xwedî helwestê şoreşgerane bin û dema we her xweş be. Gelek spas mamoste. Hotelece em hatin dawiya bernameya çawa ku hûn gudarî kir mêvanê me hêja gelek tiştê giring ku nêrînê xwe li ji bo pirsgirêka Kurdî roja ve îro û ji bo çareserî jî alternatîv jî gotin. Rastî bera jî ev pêwîst e yani ya xeta netewî an jî ji bo hişmetiya netewî û bi pratîka wê bera ev pêwîst e ya ev dibe ya ev dibe bê wî te çareserî tune bi vê rastiyê bi hişmendiya netewî bi xêr û xweşiyê de bimînin heta carekî din mijarekî din û bîvanekî nû bi xêr û xweşiyê de bimînin.